Dewleta Tirk a dagirker bi rê û rêbazên cuda komploya navneteweyî ya li dijî Rêber Apo didomîne. Ev çend sal in ku ti hevdîtin bi Rêber Apo re pêk nehatine. Armanca sereke ya dewleta Tirk a dagirker têkbirina felsefe û ramanên Rêber Apo ye. Ji ber ku felsefeya Rêber Apo rêya çareseriyê ye ji lewra hêzên komploger û desthilatdar her dem dixwazin vê felsefeyê ji nav bibin. Ta ke rêya çareseriyê paradîgmeya Rêber Apo ya biratiya gelan e. Komploya navnetewî ya li dijî Rêber Apo ji sala 1980 ve dest pê kirê û ta niha dewam dike. Armanca hêzên komploger ji holê rakirina bîrdoziya azadiyê ya Rêber Apo bû. Lê felsefeya Rêber Apo her ku çû belav bû û bû felsefeyeke gerdûnî. هو كان يطالب بالحرية الإنسانية للمرأة للشعوب حرية الشعوب.